Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca û rûmet li her cih û devara ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Tevgera Civaka Demokratîk ango TEV-DEM'ê li Şehbayê rawestin. Gelo Armanc avakirina saziyekê ango rêxistinekê bi navê Tevgera Civaka Demokratîk ango TEV-DEM'ê çi ye? Ev tevger çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmaya wan î kar bi çi awa ye? Kar û xebatê wan di hundir sala 2023 de bi çi awayî derbas bî? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatên wan de derdikevin çi ne? Her wiha li aliyê din proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Tevgera Civaka Demokratîk li Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û ezîz hene. Mêvana me yekemîn Birêz Gulê Cafer, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk li Şehbayê. Birêz Gulê hûn bi xêr hatine. Her wiha bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn Birêz Hisên Wilo, ew jî Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk li Şehbayê. Birêz Hisên hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Hisên de dest pê bikin. Birêz Hisên niha eger mirov destpêkê bixwaze têkevê yanê wek têgeh Tevgera Civaka Demokratîk te dî em di herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de wek dibê statuya heyî bi navê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tê nasîn. Her wiha ev rêveberî piştî hevpeymana civakî ya nû xwe bi awayê kantona bi rêxistin dike. Mirov eger bixwaze bipirse yanê Tevgera Civaka Demokratîk ango TEV-DEM'ê tê çi wateyê, kengî hatiye damezrandin, armancên sereke ji avakirina saziyekê bi navê Tevgera Civaka Demokratîk ango TEV-DEM'ê çi ye? Kerem bike. Destpêkê spasî ji bo te û ji bo Qenata Rojava ew derfeta ji me re vekir ji bo em yanî miletê xwe re kar û xebatê xwe şirove bikin. Spas. Yanî em ji navê Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM de em dest pê bikin. Yanî demê em dibên Tevgera Civaka Demokratîk yanî tevgerekî civakî, hereketekî civakî, hereketek, tevgerek ji bo gelekî kar û xebatê xwe bikî. Em gî zanin 2001 dema Sûriyê alozîkî re derbas bû. Dema Sûriyê alozîkî re derbas bû hemî bûne tehtiyê, hemî tiştê Sûriyê hat rûxandin. Cî em lê wek Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê me xeta siyemîn ji bo xwe esas girt. Xeta siyemîn jî di me got em ê xwe bi xwe xwe biparêzin, em ê bi xwe bi xwe jî sazî xwe û ew ê xwe ava bikin. Ama demê saziyên hikûmetê ji herêmê di me derketin, pêwîstîn hebûn saziyên civakî ev miletî bi rêxistin bikî. Çawa quwetê me ya eskerî xwe bi rêxistin kir wek hêzek teşkîl kir ji bo parastinê ev sînorê ev welatana, gerek bû tevgerek hindir va welatî de jî werê ava kirin. Ev tevgera kar û xebatê milet ê civakî bi rê ve bibe û eynê wext de ev miletî bi rêxistin bike, rewşê hey ji wan re şirove bike, sûretê alozî Sûriyê pê re derbas bê, gav bi gav bi va miletî re parehev bike. Ser we esasî 2022 Tevgera Civaka Demokratîk hat îlan kirin. Ew tevgera ya destpêkê karekî rêvebertî dikir û karekî rêxistinî û îdeolojî û tenzîmî dikir. Bi va rengî ev tevgera xwe. Pêş xist, xe pe rêxistin kir heyanî sala 2008 bi şeklekî fermî Rêveberî Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat avakirin. Dema Rêveberî Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat îlankirin, ew kar û xebatê rêveberiyê hindir Bakur û Rojhilatê Sûriyê ser milê xwe girt. Ser we esasî Tevgera Civaka Demokratîk çawa destpêkê şoreşê kêlek milet sekînî, xwest milet tenzîm bike, ser we esasî rol û misyonê xwe pişt 2008 heya roja hîro qulab di civaka sivîl. Yanî rêxistine civaka sivîl hindir Bakur û Rojhilatê Sûriye rêxist tenzîmkirinê ev miletî ser esasê yekîtiya neqabat, cemîyat ji bo her Kesek, her yanî ferdek hindir va civakî de zanibe aîdî xwe ji bo rêxistinekî heye, ew rêxistina îhtiyacî wî civakî jî dikanê temîn kê, eynê wext de jî milê perwerdê de, milê zanebûnê de, milê her tiştî de dikanê ew tevgera Yanî wî bidê naskirin û ji bo wî kar û xebatekî bikî. Yanî bi giştî em dikanin bêjin Tevgera Civaka Demokratîk pêwîstî xe herî girîng hindir Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hat avakirin ji bo ev miletî bi rêxistin bike, ev miletî perwerde bike, ev miletî kanibê seknekî baş Kêlek hêzê xwe biseknê, kêlek rêveberî xwe biseknê û kanibê bi rêveberiyê re, bi hev re biryarekî hevbeş ji bo hev civakî derxînin ortê, ji bo nêrînê civakê hindir em bêjin biryarê rêveberiyê de hebê, yanî dengê dengê civakê hindir rêveberiyê ew tevgera civaka demokratîk e. Baş e. Em ê werin gel Birêz Gulê. Zaten min ê ew pirs bipirsiya Birêz Gulê, Birêz Hesên jî qalê kirî. Yanê çima te dî di herêmekê de rêvebiriyek heye bi navê Rêvebiriyê Xweserî û Demokratîk tê nasîn. Yanê sîwana ku tevahî rêxistinên heyî, tevgerên heyî xwe di bin wê sîwanê de bi rêxistin dike. Niha Birêz Hesên jî got, wek Tevgera Civaka Demokratîk pê re dibe alîkar. Yanî çima meselen destpêkê de Tevgera Civaka Demokratîk bî wek ku karê vê civakê dimeşand, pişt re Rêvebiriyê Xweseriya Demokratîk derket. Yanî armanc ji vê çi ye? Her wiha wek tensîq di navbera her du rêxistinan de bi çi awayî tê meşandin? Silav û rêz ji hemû temaşevanê me yê jor û ji we re jî Qenata Rojava ku ev derfeta ji me re vekir. Yanê bi rastî niha heval Hisên jî hin tiştin dane xuyankirin. Yanê heger em vegerin ji avakirina sîstema dewleta netew, sîstema seletdariyê ê ku ji 5000 sal û heya roja îro Yanî êrişa herî mezin li ser civakê bû. Sêrî de li ser jin û ciwana civakê tevahî yanî civak kirine kolê xwe. Yanî demê ku îro ev tevgera hate çêkirin ku em vê civakê rêxistin bikin, berî her tiştekî hedef û armanceka me heye. Hedef û armanca me em civakekî exlaqî, siyasî, ekolojî, dîmoqratî ava bikin. Ev ya sêri de Heger ferdekî azad tune be, tu nikanî civakek azad çêbikî. Heyanî ku em kanibin ferdekî azad çêbikin, pêwîst e ku em xwedî li vê civakê derkevin. Yanî hedefê ê yekemîn rêxistinkirina vê civakê ku em zihniyeta fikra seletdar û tirsa ku dijmin kirê hundirî vê ferdî em ava bikin, wê tirsê rakin yanî. Heyanî ku tu rakê pêwîst e ku tu di nav civakê kevê, vê civakê rêxistin bikê, perwerde bikê, pêşxînê ku bibe xwedî, bibe însanekî xwedî îradaka serbixwe yanî bi xwe biryara xwe bide, mafê xwe nas bike û xwedî li mafê xwe derkeve. Yanî ev sîstema dewlet qewmî ku hatinê çêkirin yanî hîştine ku ev ferda yanî Meselen dewlet bêje reş e reş e, gewr e gewr e. Serê xwe her tim ji dewletê re daxistiye, mafê wî ferdî xwariye, qir kiriye, tune kiriye ema îrada wî tune ku li hember erê. Niha demê ku meselen em bêjin wek tevgera civaka demokratîk ji 2012 de hatê çêkirin, hedef berî giya em saziyê xwe ava bikin. Yanî avakirina saziya ew. Bi rastî gaveka pir mezin bû di aloziya hundirî şoreşa Sûriyeyê de. Piştî saziya em bêjin komîn û meclîs hatine avakirin. Yanê hemû sazi, komîn û meclîs bin sîwana TEV-DEM de bûn. Yanê em gihîştin merhelakê piştî ge em bêjin Xweseriya Demokratîk hatê avakirin. 2014 2014 û şûnda de yanê me xwest em tekoşîn bikin ew zihniyeta ku 5000 sal di hundir serê mirovê me de ino ev ne sulte ye dewlet e. Îdara zetiyê demê ku tu biyê meselen berpirsiyarê heyakê, destayekê, derekê, yanî em vê zihniyetê pêwîst e zû zû netê şikandin. Jê re tekoşîn gerek e, kar xebat gerek e. Netîceyê wê gelek kêmasi jî derketin. Yanî gelek kêmasi derketin, mafê însanan hatin xwarin, yanî ji bûna ev însanê me ku zihniyeta xwe negortinê û bûne berpirsiyarê heyakê, saziyekê, rêveberiyekê, derekê, mese kir nefs ew zihniyeta zihniyeta dewletê ye. Xwe dubare dike. Ê pêwîst bû di vê derê de got tu hetanî ku em bêjin civakeke azad û demokrat çêbike tê ji civakê de dest pê bike. Yanî li ser wî esasî tev dem xwe guhurt yanî tev dem meselen qada siyemîn qada civakê esas girt û rêxistin kir rêxistin kir kir di asta rojhilat bakur û rojhilatê Sûriyê de yanî bi rastî niha em kanin bêjin hemû beşê civakê hatine rêxistin kirin. Yanî hedef jê çi ye? Hedef ev ferdê azad ku nas nas bike çawa xwe bibe însanekî azad û demokrat û ku kanibe kanibe nîrîna xwe, mafê xwe, her tiştekî xwe serbixwe nîşan bide. Belê. Yanî birêz Gulêm wek min ji we nas kirî demekî wîn wîn jî xeta sêyemîn di navbera Hem civakê û hem rêvebiriyê xweseriya demokratîk de. Yanî demê ku yek wek divê kar bi dest dikeve divê ku ew jî vegere desthilatdarî wîn jî wek terefê sisiyê li wê dimîne. Rast. Belê. Niha di tensîqa we di navbera TEV-DEMê û di navbera rêvebiriyê xweseriya demokratîk çi awayî tensîq dikin? Yanî bi rastî destpêkê dema ku em bêjin 2018 piştî avakirina rêveberiyê 2014 yanî wan rehetiyeke xwe birin bi rastî. Dema ku TEV-DEM hatê avakirin neqebûlkirineke vê rêveberiyê ji TEV-DEM re hebû. Yanî gotin win îdarakê di hundir îdarakê de çêdikin, win civakê li dijî me radikin ema ne we bû. Yanî ev jî civak e yanî. Yanî hedefa me ku em bibin wek kopriyekê, em dengê gel pê gîne rêveberiyê. Rêveberî karê xwe ku em bêjin di warê ku em bêjin vê civakê îdare bike, pêwîstiyê Dibê pir milê qanûnî diherê, milê wek dibê civakbûyînê esas negirê. Erê. Yanî ji ber wê ve me xwest em hevdu timam bikin. Yanî hedef û armancê me yê ku em bêjin em sîstemeke demokratî ava bikin pêwîst e ev rêxistina civakê esas were girtin. Ji ber ku bi hezarî sala yanî ev civaka bê maf maye, bê rol maye, derveyî rêxistinê maye. Yanî civak jî esas e. Yanî ji ber wê ve meselen pir nakokî Neqebûlkirin, destpêkê di navbera avakirina TEV-DEM û rêveberiyê de hebû, ema yewaş yewaş dema ku me xwe îspat kir, me kanîbû mesela ev rêxistina pêş de bibira, me kanîbû hinekî perwerde civak rêxistin bikira, perwerde bikira, hinekî civakê mafê xwe bi rengekî azad xwest, pê hesîn ku ev kara dikeve xizmetê vê civakê, Yanî netîceyê wa sîraê wê tenaqudê tabî gelek tensîqê me hatine çêkirin. Di asta jor de meselen em bêjin di asta tevdema me yê giştî de jî di asta bakur rojhilatê Sûriyê de jî ev tensîqna jêr de heyanî bi jor pir xurt bûn em gihîştin encamekê di hundirî em bêjin erê hundir eqdil îctîmaî de ku çareserî ji va pirsgirêkna re werine dawîkirin ku em bibine şirîkê hevdi. Em hevdu timam dikin. Yanî em bi hêvî ne ku 2024 di avakirina sîstema nû de ew pirsgirêkna carekî din dubare nebin. Baş e. Yanî wîn dibînin birêz Gulê yanê tiştê wîn we armanc kiriye da wîn hem rêvebiriyê bidin qenaetkirin wîn gihiştin wê armancê. Erê, yanî em niha kanin bêjin gavek mezin di wî milî de hate avakirin û di avakirina sîstema nû de wê. berçav be. Belê, baş e. Em ê herin gel Birêz Hesên. Birêz Hesên niha yanê armanca sereke ji Tevgera Civaka Demokratîk hatin nasîn wek we jî gotî, Birêz Gulê jî gotî ji bo parastina mafê civakê li hemberî dibê ku kesin derkevin mafê vê civakê bixwin wek dibê civakê dîsa va ji nedîtî va bibînin armanca we yê sereke ev e. Ê dijî avakirina civaka polîtîk û exlaqî yê ferdekî azad ava bibe da ku civakekî azad jî ava bibe. Wek wîn bêteref jî dimînin hem li milê civakê hem jî li milê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk wek Birêz Gulê jî gotî wîn dibin pirak di navberê her duwan de. Niha em werin ser aliyê we yê rêxistinî. Wek Tevgera Civaka Demokratîk ya Efrîn û Şehbayê Îro te dîl penaberiyê çawa xwe rêxistin dikê, mekanîzmaya we yî kar bi çawa ye? Rast e. Yanî em bêjin yanî Tevgera Civaka Demokratîk hindir Şehba de yanî milê yanî kar û xebatê xwe de hinek zehmetî dikişînê. Çawa rêxistinê me yî dîtir hindir Şehba de zehmetî xwe dikişînin, em jî wek Tevgera Civaka Demokratîk zehmetî xwe dikişînin. Zehmetî me çawa tê kişandin? Car car dorpêçê li Şehba tê çêkirin, ew jî bandor ser me çêkir. Ne istiqrarî li vê derê yanî hew jî bandor car car ser me kir. Bi rastî jî yanî ser astê Bakur-Rojhilatê Sûriyê wek Tevgera Civaka Demokratîk hinek sîstemê wereqî jî birêva dibin. Ruxse ne, muzawelet mihnê ne, tiştê wî ne. A li vê derê li Şehba rewşê koçberî ye, miletê me yê koçber e. Car car hene em wa qanûnana jî nikanin li vê derê tetbîq kin. Bes dîsa Ruxmê ew hîsarê hey û ruxmê ew astengî hey kar û xebatekî baş li Şehba va demê çûyî hat meşandin. Em hêvî dikin demê pêş me de jî hîn zêde serrast bibe û hîn zêde bêjî. Yanî em dikanin bêjin heya rîja îro teqrîben hemî beşên civakê ê li Şehba henî hatine birêxistin kirin. Ne edayî hin yekîtiyên hene meselna em dibên li Belê wîn bi awayê çawa xwe rêxistin dikin birêz Hesên? Niha em wek tevdem em meclîsa me heye. Meclîsa me ji çar kesa tê yanî tê girtin. Ew çar kesena mekteba me yê rêxistinî heye bi hevserok hevdu hevserok mekteba rêxistinî birêva dibin. Mekteba me yê perwerdê heye, mekteba me yê jin heye. Ev ser astê meclîsê cem e meclîsekî berfereh heye. Em jê dibên meclîsê me yê tevdem ê berfereh. Meclîsê me yê tevdem berfereh ji kê tê? Ji rêveberî yekîtiyan ya hindir Şehba. Meselen yekîtî mamostayê, yekîtî rewşenbîrê, yekîtî êzîdiyê, yekîtî esnafa, yekîtî kedkare evna dibin meclîsê me ê berfereh. Ev meclîsa mehe bi mehe demê li hev dirûdinê em jê re dibên konfederalîkê civakî li vê derî ne. Hemî beşê civakê ser masekî rûdinê, nûnerê wan tê pirsgirêkên ev beşên civakî giştî ser masekî tê topkirin û ev pirsgirêkên hey bi hev re dibin yek deng, yek pişîniyar, yek ew û bi rêveberî hey re nîqaş dibin. Teban tiştin li vê derê tê çareserkirin, em dikan çareser kin, tiştin girêdayî rewşê hene, hîsarê heye, em ji miletê xwe re şirove dikin, ev rewşa ji bo çi ye? Yanî rolekî yekîtî me va milî de jî heye. Meselen ez mînakekî bînim, demê em niha pê re derbas bûn krîzê me yê mazotê hebû. Dorpêçkirinê Şehba. Me hemî heval rêveberî me yekîtiya meclîsê di meyî berfere me hiştibû çawa komîn û meclîs nav gel de digeriyan û şirove dikirin rewşê hey me jî endamê xwe piranî me me derbasê çarşiyê jî dikir me derbasê mekteba dikir me rewşê hey jî şirove dikir me digot çawa Çima krîzê mazotê li vê derê ye? Encam û encamê hev hîsarê ji me çima çi dixwazin? Çima dijmina ser me hîsar çêdikî? Yanî barek ser rêveberiyê jî me re kir. Eynê wext de jî me me kanibû miletê xwe jî iqna bikin sekna wan li vê derê ji bo çi ye? Wateya wê çi ye? Wateya wî çi ye? Yanî em demê hemlê ziyareta xwe dikin, çawa meclîs û ew malbata esas digirin, em çarşiya Em endamê xwe jî deverên komîn û meclîs belkî nikanibin bigihînin wê derê em wan jî iqna dikin. Ê ser wê esasî me kar û kar û xebatê xwe ew kirî. Me got hin yekîtî hene li vê derê me ava nekirine. Yanî em nabêjin pêwîstî Şehba pê tune feqet li vê derê çi ne. Me meselen mînakê wî nim. Yekîtî muhendisîna. Te dî Şehba te emar te ew tê tine yanî pêwîstî yekîtî muhendisîna ew muhendisînê li vê derê yanî kar û xebat nakin ka yek Ji ber rewşa herêmê. Ji ber rewşa hey yanî yekîtiyên hene tu nikanî wan ava bikî. Teban hindir sîstemê tev dem de em dibîn yanî ceme yekîtî hene bi giştî ve mijûl dibin û yekîtî jî hene bi bi tiştin ma yanî seneetekî tiştekî ve te mijûl dibin. Teban hene rêveberî me me re kar dikin pir hevalê me jî tewî kar dikin. Mehel dixe de kar dikin, kar dixe de kar dikin. Hember wî jî kar û xebatê me tev dikin. Car car ew jî ji bo me dike astengî. Te diya însan nikan bê 24 saeta bi karê xe re jî bibe yek. Car car ji bo wî dike dibe astengî. Ema rewşê Şehbe bi va rengî hatiye ew kirin. Hewaldanê me Yanî ji bo salê ecer tiştin wanî jî hebin em wan derbas bikin. Belê, baş e. Birêz Hesên niha demekî wîn hem meclîskî wey teng e û meclîskî wey berfireh e. Yanî mirov dikare jê re bêje bê berlemana civakê. Li gel we kom dibe, wek dibên pirsgirêkê heyî, nirînê wan a, parvekirinê, pêşinyarê wan a wîn tevayî wîn jî hem bi rêvebiriyê re dibin alîkar û wîn jî bi civakê re dibin alîkar. Niha wek we jî qalê kirê, aliyê din ê rêxistinî bi awayê yekîtiyan an jî ku esnaf an jî sendîqa an jî bi awayê nîqabet û li vê derê xwe rêxistin dikin. Niha mirov bipirsê hejmara sendîqeyên li gel we, nîqabetên li gel we çend nîqabet hene, we tevayî beşên civakê din dir Şehbayê de rêxistin kiriye lê hema hin beşên we mane. Yanî beşên hindir hindir Şehba de teqrîben hemî me ava kirî ema hinek ciyan hîn hîn mane heval hewal didin salê pêş de yanî hindir yekîtiya de bixe her yekîtîk hindir wî de jî yekîtiyên din tê avakirin. Meselen em mînak bînin em mînakê me yê xurfê sînaa bînin. Xurfê sînaa ji du beşa tê çêkirin. Îtîhad el Sînaa û Îtîhad el Herefiyîn. Meselen beşê sînaa li vê derê hin beş hene. Me wan dîtiye, me wan bi rêxistin kiriye ema beşê herefiyîn hîn lawaz maye. Heval me yî meselen serkar û xebatê sînaa hewal didin 2024 bigihînin ev herefiyana jî, ev herefiyana jî tenzîm bikin. Yanî heya roja îro derdorê dewheş dewşeş yekîtî heya dewheşt yekîtî hindir Şehba baş xwe tefîl kirine kar û xebatê xwe ew dikin. Taban me hindir yekîtiya me got em hinek tesnîf dikin. Yekîtiyên bi bi civakê giştî ve mijûl dibin û yekîtiyên jin bi beşekî ji beşê civakê mijûl dibin. Meselen yekîtiyê bi giştî civakê mijûl dibin cem me hene. Meselen wek yekîtî rewşenbîr e, eleqdar bi bi rewşenbîrê civakê giştî re dike. Meselen yekîtî me êzidîya ye bi civakê êzidî re Giştî civakê Êzîdî re di dê destînê mafin ma meselen munezemin di îxasî hene munezemin di Ew jî girêdayî ew jî girêdayî me ne hinek ne giştî hin Niha wek Yekîtiya Êzîdiyan û Yekîtiya Rewşenbîra ew jî girêdayî wan e. Meselen mafê zaroka mafê maf mirova demekî li gel me bûn belkî 2024 ji bo wan sîstemekî ecer Werê deynin ew heya niha hîn natê zelalkirine. Em jê re dibên yekîtiyên tenduristiyê. Meselen yekîtî doktor a, yekîtî doktorê diran a, yekîtî sêdelî ya, yekîtî mumeridîn a. Em tên meselen yekîtî mamosta heye, yekîtî kedkar a, yekîtî esnaf a bixe hindir yekîtî esnaf a de 31 sinif bin xe de digirtê. Yanî hemî beşên hindir çarşiyê de em dikan jê re bêjin yekîtî esnaf e. Yanî demê em dibên esnaf 31 yekîtî bin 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 karê esnafa de. Yanî em dibên dewşeş em esnafa yekîtîkê hesab dikin. Ema bin. Wek dibê deriyê sereke Deriyê hindir wê de sereke jî. yekîtîk e ema bin bin wan de derî pir in. Me mînakê sînaa hanî. Meselen sînaa sînaiyîn hene, herefiyîn hene. Di darî beşê tîcaretê beş beşî hene. Berhemkar hene. Beşê me yî sirafê hene. Beşê me yî mewad xîzeiyê hene. Beşê me yî ticarê evna giştî em ji wan re dikarin bêjin odê tîcar e. Cem me yek yekîtî tê hesên. Baş e. Em ê werin gel Birêz Gulê. Birêz Gulê niha Birêz Hesên qalê kirê bi awayê rêxistinkirina yanî hem bi nîqabeta ye hem bi riya xurfan e odeyan e hem jî esnaf e. Niha di hundir vê yekîtiyên li gel we hene yanî awayê rêxistinî mekanîzmeyê xwe pê kar dikin. Jin çawa xwe tê de bi rêxistin dike? Yanî bi rastî. Niha di hundirî asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de giştî de mekteba jin heye û di hundirî her herêmekê de mekteba jin jî heye. Yanî ew girêdayîne mekteba giştî de. Di hundirî herêma Şehbe de mekteba jin heye. Ew berpirsiyara beşê jinê û heta mesela em bêjin rêxistinkirina jinê di hundirî wê yekîtiyê de meselen esas digire. Ew jî meselen em bêjin wek mekteba jin em bêjin meclîsê me yî ê jor meselen em çar kes in du hevala jin du du hevalê me mêr in meselen. Erê meselen em tên meclîsa me yî ê yekîtîya wek hevseroka yanî disa beşê jin û beşê mêr hene. Di vir de yanî em bi wê sîstemê kar dikin. Mesela em bêjin demê ku em kê tensîqekê çêkin, meclîsa teng, meclîsa fere û pişt re her yekîtiyekê jî meclîsê wan jî hene. Yanî mesela her yekîtiyekê em bêjin xwe bi rêxistin kiriye, konferansa xwe çêkiriye û meclîseke wan jî heye. Heta di hundir wê meclîsê de demê ku em konferansekê tiştekî çêdikin Pêwîst e ku beşa jinê jî tê de hebe. Yanî mafê jinê jî di wir de hebe. Ji bona ku di hundirî wê yekîtiyê de ew jina kanibe karê jinê bi rêxistin bike û rêxistinkirin bike. Yanî ev ya wek em bêjin sîstem ji jor de heyanî bi jêr yanî jin cihê xwe di her yekîtiyekê de digire û Meselen em bêjin tensîqa me jî heye, civîna me yî mehê jî heye û di hundirî wê tensîqê de em pîlansaziyê xwe datînin. Meselen wek em bêjin jin karê xwe yî xweser jî hin cara çalakiyan çêdike, hin cara em bêjin beyana derdixîne, ew tevle kar û barê giştî dibe, ew ê tevdem dibe. Yanî rêxistina jinê bi rastî esas e di hundirî hemû va yekîtiya de. Baş e. Birêz Gulê niha wek esnaf an jî yekîtî yanî xweser ê jin hene? Yanî hin îtîhadatê me hene jin tê tune ne maalesef. Mesela em bêjin ê zêrcîya jin tune ne, ê sirafê jin tune ne. Mesela nav ticara de em nabînin. Meselen ti tê beşin me din hene di sûkê de meselen hin esnaf hene girêdayîne bi ew ê sînaîyîn meselen tune ne, kêm in. Bîtir niha ê ku niha di herêma xaseten di herêmê Şehbe de herêmeke biçûk e û te dî miletê me yê Efrînê jî koçber bîye yanê belkî li Efrînê te konîbe jin di her derekê de bidîye yanê berferehtir e. Meselen hundirî sûkê de em bêjin Yekîtiyê Kofêra pir xurt hatî çêkirin. Hemû kofêrê ku erê hemû kofêrê ku kofêrê jin meselen ewna gî hatine rêxistinkirin. Civîn ji wan re çêdibin, hevdîtin bi wan re tê çêkirin. Der meselen ê terziya me daye çêkirine ew jî pir baş tê meşandin. Yanê ê ku henê Di hundirî sûkê de mesela em bêjin gelek jinê me di hundirî dîkana de wek novetê ye dere dişixulin em xwe digînine wan jî yanê ciyê ku beşê ku jin tê de heye me li derveyî rêxistinê xwe nehiştiye ema yê ku tune ye em nikarin rêxistin bikin. Hewldanên we pêş de hene hûn wan jî rêxistin bikin di tevayî cihan de bi cih bikin? Yanê heger heb jin di kîjan yekîtiyê de hebe em xwe digîninê em rêxistin dikin û got tune be tune ne yanê. Di ve herêmê biçûk de heger tune bû tune ne yanê. Yanê em me hêvî dikir wek no hevalê Hisên gotê ev herêma yanê her tim êriş li ser hene û dorpêçkirî ye. Me dixwest hin projena jî em çêkin. Di hundirî va yekitîna de wek bi navê jin me dixwest projena biçûk em çêkin ji bona ku em demekê alîkariyekê bi wan din karê wan meselen bi kar kar bikin. Ema bi rastî netîceyê va dorpêçkirinê va êrişê me nikanî yanî di sala 2000 Bêistiqrarî heye. Bêistiqrarî heye 2020 ya karê ku me hedef û armanc ji xwe re daniyê Em projena biçûk çêbikin me nikonîn çêbikirana. Belê baş e. Gel Birêz Hesên. Birêz Hesên niha wek kar û xebata we bi giştî yanê di hundir sala 2023 de armancên ku we 2022 deyna bîn pêşê xwe wek rêje we dikarî çiqas jî wek dibê pêk bianîna û we ê pêk neyên jî sedemê wê çi bîn? Yanî kar û xebata we bi giştî 2023 de bi çi awayî derbas bû? Bi Xwedê demê em 2023 binirxînin gor me dixwast 2023 bi rastî derbas nebû. Yanî rewşê giştî 2023 Şehba pêre derbas bûyî belkî berçav bû û hemî alem jî didî. Ama ruxmê wî jî projen û tiştên baş 2023 de jî hate elankirin. Taban tiştê herî tekoşînê herî baş û herî serkeftî 2023 ne ji bo civaka sivîl tenê, ji bo hemî civakê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew peymana civakî ya hat elankirin A Bakur Rojhilatê Sûriyê. A Bakur Rojhilatê Sûriyê wek civaka sivîl rolekî me jî tê hebû. Yanî qûtekî me jî tê hebû. Ew qûta hindir wa salî de bi rastî bi gelekî civîn nav xey de, bi gelekî civîn û bi yekîtiya de, bi gelekî civîn bi komîtê hey re hew jî kanibû hindir ew peymana civakî de heqê em bêjin civakê, heqê ev yekîtiyana, temsîlê ev yekîtiyana yanî belkî heval Gul jî behs kir, yanî çawa ev yekîtiyana û me tev va rêveberî bibin şirîkê biryarê va va gelî bi hev re ev gelî bi rêxistin bikin û bibin yanî em dikanin bêjin encama 2023 ya yekemîn ew peymana civakî bû. Ya di dijî hindir ev yanî milê me tenzîmî de hindir va salê de me hinek konferansê yekîtiya çêkirin ku hin yekîtî me konferansê xwe du sal çêbûn meselen yekîtî me yî rewşenbîra dem dem em ji Efrîn de derketin heya roja îro konferansê xwe çênekiribûn hindir va salê de me konferansê wan da guha ew kir konferansê wan derxist û hindir rêveberî wan da û ekîbê hey da hinek guhartin çêkir. Eynê tişt de jî yekîtî me ew ê ya me Êzîdiya û hindir va salî de me konferansa yekemîn ya yekîtî cotkarê Şehba jî me darxist. Carê yekemîn hindir konferansê de jî hevserok hevserokin hatin teyînkirin û meclîsekî wanî berfereh hat ewkirin û zatî berî demekî jî me civîna salê ya Yekîtî Kedkara jî darxist ew civînê de jî yanî nirxandinê kar û xebatê yekîtiya hat çêkirin. Tavî bi rêxistinê giştî re jî konferansên hebûn, tiştên hebûn jî wek yekîtî, wek meclîsê Tevdemê Şehba em jî beşdar dibûn. Zatî niha ji bo nirxandinê 2023 em hazretî civînê salê dikin li vir Şehba. Em ê hemî rêveberî yekîtî xwe li vê derê top bikin û hemî em bêjin desteyên eleqdar in bi va yekîtiyana re em ê top bikin. Em ê bi hev re bi rengekî şefaf kar û xebatê ev civakî 2023 em ê şirove bikin û ji bo 2024 çi pêwîst e, çi gerek e, em ê bi va civînî de nîqaş bikin û em ê ji bo xwe bikin biryar. Belê, Birêz Hesînyanê kar û xebata 2023 ya bê guman wek dibê plansaziyê ku 2022 hebe. Yanî we çi qasî kanî ji wê plansaziyê pêk bayna? Yanî em dikanin bêjin plansazî me ji xwe re deynayê 2022 de em dikanin bêjin 80% ji wa plansazî hat amadekirin. Ema 20% man me got tiştin hene derfetê Şehba car car ji bo me dikê zehmetî. Meselen yek ji projeyê me 2023 Yekîtî Mamosta ez mînakekî bînim. Meselen xwast derbasê kongreyê xey duyemîn bibe. Berî kongreyê alana da hilbijartinê hevseroka hate çêkirin. Meselen li vê derê derfetê krîzê mazotê derbas bû, rewşê awarte derbas bû. Me nikanbû ew kom civînî ji bo wan çêkin. Teban ew jî bi rêxistinê Yekîtî Mamostayê Bakur Rojhilatê Sûriyê re hat nîqaşkirin bi awakî yanî me yanî ne me derbas kir hema me heya demekî tecîlê salê ecer kir. Birêz Gulê niha wek ev yekîtiyên heyî te dî hin wek dibê hin beşên civakê hene li vê derê hîne ew jî wîn hewl didin wan jî rêxistin bikin. Da ku ti kes bê nirî nemînê, bê vîn nemînê. Wek divê demê rastî pirsgirêkê tê dikarê xwe bigînê we. Niha li gorî esnafê li gel we, li gorî yekîtiyên li gel we, li gorî sendîqeyên li gel we. Demê endamên van yekîtiyan rastî pirsgirêkê tê. Wîn şêwazê çareserkirinê çawa çareser dikin wê pirsgirêkê? Yanî bi rastî meselen her yekîtiyek şêwaza xwe yê rêxistinê cuda heye. Mînak meselen em bêjin meselen em bêjin yekîtiyê kedkar kedkar a. Yekîtiyê kedkar a hemû beşê civakê bi rêxistin kirine. Meselen em bêjin beşê Ke kedkarê ku di nav çolê de dişixulin, meseln rêxistinê Yekîtiyê Çawîşa çêkirine. Meclîsekî wan heye. Evna. Ew çawîş yanê kesê ku karker in kom dike da ku bibe şixulekî nav erdekê. Erê. Meseln pirsgirêkê ku nav karkira de derketin ew berpirsiyar in. Wan kanîn çareser bikirana wê çareser bikirana. Ku nikanîn di rêvebira wan hene. Mesela em bêjin hevserok di Yekîtiyê Kedkara. Demê ku wan jî nikanî çareser bikira, yanî em tensîqê cîhetê menî ra çêdikin. Mesela ew cîheta bi kîjan pirsgirêk bi kîjan saziyê ve girê heyê ve girêdaye, destayê ve em derin bira çareser dikin. Mesela ê çandiniyê em derin çandinî, aboriyê em derin. Mînak mesela yek din em bêjin Yekîtiyê Mamosta. Mesela Yekîtî mamosta hevserok hene, weke hevserokê vê yekîtiyê hene û meclîsekî wan heye. Wan jî di bin xwe re mesela em bêjin her nahiyakê meclîsek çêkirine ku şopandinê dibistana werne kirin. Weke em bêjin. Yanî her nûnerekî wan di her dibistanekê de nûnerekî wan heye. Nûnerekî wan heye. Û di navçeyê de jî du nûner wan hene. Du nûner wan hene. Yanî demê ku pirsgirêkek bû pêwîst e ku ew nûnera di hundirî dibistanê de bi rêvebirê wir re hel bikin. Yekser negîne me. Yanî wê jî esas bigirin. Demê ku mafê wî nehate parastin weke em bêjin rêveberiya KBC ku nehate parastin wê hingê yanî demê ku em mudaxele dikin di asta cîhetê menî re û em wê mişkilê çareser dikin. Yanî pirsgirêkin hene jî mesela em bêjin yanî em nikarin daxwaza wan wî nece. Mesela em ne cîheteke tenfîzî ne. Mesela em bêjin yekîtiyê esnaf e. Yanî em cîheteke ku em wan biparêzin, mafê wan xwedî derkevin, wan rêxistin bikin, perwerde bikin. Em Da ku bi xwe parastina xwe bikin. Erê da ku bi xwe parastina xwe bikin. Meselen di wan pirsgirêkê ku dindirî sûkê de derdike îhtîyacat in. Îhtîyacat meselen rêveberî gerek e yanî îhtîyacatê wan pêk bîne. Meselen îhtîyacê wan bi xazê heye, îhtîyacê wan mazotê heye, gelek pirsgirêkê wan derdikevin, meselen em ne cîhetek tenfîzî ne. Disa jî xwe li tev dem digirin. Yanî demê xwe li tev dem digirin, yanî em mudexele dikin, em disa dibine nav û dengê wan a. Ji wina ku em kanibin, yanî bi rastî jî ji em kanin bêjin 2021 a heyê roja îro Pirsgirêkê herî mezin ku di nav vê yekîtî me yê esnafa de û gelek yekîtî me mesela em bêjin ê ticara û tîcara û sînaa de hey pirsgirêka dorpêçkirinê û mazotê ye. Yanî sotemenî derbasî. Kêm derfetî ye. Kêm derfetî ye. Yanî disa jî em Xwe digînine wan, em rewşê bi wan didine naskirin, em nêlin ku pirsgirêkê wan derkevin, acizbûnê wan werine çêkirin. Yanê bi vê şêwazê meselen em bêjin yekîtiyê me yê ku derveyî vir jî wek rewşenbîr jî meselen Em di civîna wan î me hene de hazir dibin. Pirsgirêkê wan î got rêxistinî be wile got ji bo kar be, destekkirina wan a di hemû milan de wekî Yekîtiyê Êzidî û disa wan a Yekîtiyê Mihamîn a meselen li cem me heye. Xwedî derketin li wan, destekkirin ji wan re yanî ev ya tê çêkirin. Meselen em bêjin hin yekîtiyê me hene li vê derê em wek hevalê Hisên gotê yanî ne di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de tam meselen rêxistinik tam em bêjin serî 100% gora nîzam dexlî me na. Mînak meselen em bêjin yekîtiyê Sêdelî. Yanî Sêdelî ê ku li vê derê destpêkê hatinê Sêdeli vekirinê xwedî xibret bûn. Sêdeli vekirin şahada wan tune ye. Yanî di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de wan qebûl nakin bibin endam. Ema ema me got erê yanî bi rastî em ji wan jî xwedî derketin. Yanî me got wan şert û mercê herî zehmet de pêdivî vê civakê anîne ci. Yanî me hîştin. Yanî di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de na. Yanî mesela hatin vira hevalê me. Di warê alî zagonî çênabe ama alî exlaqî de çêdibe. Alî exlaqî ji ber ku van nav vê civakê de xizmet kirin bûye şeş sal em xwedî li wan derketin yanî me hîştin. Mînak mesela em bêjin Yekîtî Tuxtura. Tuxtur jî destpêkê li vir çar pênc tuxtura me hatin vir. Tuxturê din gî çûne Heleb. Yanî em mecbûr bûn di asta şemal, şerq, bakur û rojhilatê Sûriyê de em nikarin yekîtiyê wan vir çêkin. Bes me meclîsekî wan çêkir. Yanî meclîs va tuxturan pênc kes in meselen. Got pirsgirêkek derket em wan esas bigirin. Û konfrasê wan me li Heleb çêkir, tevê Heleb. Mesela ê sê delîya me tevê Heleb çêkir. Yanî hin yekîtiyê me hene em li vir tam nikanin gora sîstema hundirî giştî bidin çêkirin. Em mecbûr in yanî bidin meşandin gora derfetê gulce me hene. Baş e. Birêz Gulê niha wek pirsgirêkên heyî yanî di hundir salekê de we çareser kirin, rêjeya wê çiqas heye? Pirsgirêkên ku derketin we çareser kirine. Yanî bi rastî. Yanî wek dibê hejmarekî texmînî ne ku. Yanî em kanin bêjin bi rastî bi seda pirsgirêk me çareser kir. Yanî rêje pirsgirêkê ku hatine li cem we ji sedî çiqas we çareser kirin? Yanî sedî ez kanim bêjim yanî ê ku me hewl dayê ku em pêgin çareserî em kanin serî 50% ye. Belê yanî wî di nêvî de bi ser ketine. Erê. Baş. Em ê herin gel birêz Hisên. Birêz Hisên hêdî hêdî em der ber bi dawiya xelekê ve jî diçin. Niha wek astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê we de derdikevin çi ne? Yanî dervayî dûrpêçkirinê û bêîstiqrariya heyî. Her wiha proje û plansaziyê we yên pêşerojê çi ne? Yanî zatî belkî zehmetiyê hey ji destpêkê heleqê heya Belkî li ser zimanê me timî tê zekirkirin. Me got bê îstiqrarî. Dervayî wan eger astengî hebin. Zêde îstiqrarî ew tune. Sîstemê wereqî li vê derê pêş bikevê wê zêde ev yekîtiyana werin werin tefîlkirin. Hin ciya jî hin mekatibê rêveberiyê li vê derê ne amade ne. Car car ji bo me car car jî dibin pirsgirêk. Tedî tam rêveberî jî hin mekatibê xe li vê derê hene ew ne tefîl kirine ew jî car car ji bo me dikin pirsgirêk. Zatî yanî pirsgirêkê herî mezin ew şerê teybetê dijmin dixwazê ser miletê me ew bikê yanî şerê teybet dijmin ser milet dikê. Şerê teybet xaseten bi çarşiya yanî em çiqas hewal didin yekîtî esnaf em tabî timî bi wan re nîqaş bikin şerê teybetê hey em biseknînin eno dijminek ser va herîmî kar û xebatê xet dikê. Dijminek dixwazê ne bes karê tevdem lawaz bimînê dixwazê kar û xebatê rêxistinê giştî vir lawaz kê. Ser wa esasî Tehrîdin çêdikin, însanin hene dixwazin tehrîd çêdikin. Meselen hindir çarşiya de car car astengî ji ji hêlê civakê jî ji me re derdikeve. Ino hûn çima me bi rêxistin dikin, hûn nikan pêwîstî me bi em nînin, hûn em va tiştane ji wan re şirûve dikin. Demê em şirûve dikevin dikevin ferqê. Tavê ji çi tê em istintaj dikin ino hin însan hene Dixwazin tevvedane, dixwazin şerê taybet nava gelî tevleviyê çêkin. Çawa meselen dixwazin rêveberiyê reş bikin, em tên pêş wan pêşgiriyê rêveberî dikin, rewşê hey şirûve dikin, dikevin ferqê hey. Ew jî car car ji me re zehmetî hundir kar û xebatê me de dike. Belê. Baş e. Birêz Hisên proje û plansaziyên pêşerojê çi ne? Pla yanî yek ji yanî pro projeyê me yî sereke hundir sala 2024 me got em perwerdî û te rêxistinê nav yekîtî xey hey de em teqwiye bikin û em muhewele bikin hundir yekîtî me de me got ma wek yekîtî esnafa meselen 31 sinf tê hene ew sinfê hîn negihîştinekê ye baş wan tam bi rêxistin nekirine li wan jî lê vegerek werê çêkirin wan bi rêxistin bikin. Hêdî hêdî em karibin sîstemê wereqî jî nav pir yekîtî me hene em em ew bikin nav wan de jî ew bikin. Teb'an ji bo projen hene girêdayî. Giştî TEV-DEMê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em jî wek TEV-DEMê Şehba em xwe amade dikin ji bo em cî xwe hindir Konfederasyonê Civaka Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bigirin. Ew jî wê sîwanekî ecer ji bo TEV-DEM û civaka sivîl warê çêkirine. Rol û misyonê yekîtî me wê li wê derê çi bibe em jî ji bo wî xwe amade dikin. Hevalê temsîlcî me wê li wê derê bibe em jî ji bo wan kar û xebatekî dikin. Baş e. Birêz Hesên bi vê awayê em digrin dawiya xelekê. Eger mesajek we yê dawî hebe tu jî dikarî bêjî, birêz Gul jî dikarî bêjî mesaja we yê dawî çi ye? Bi rastî yanî em pir kêfxweş bûn û wext jî zû derbas bû. Mesaja me yê dawî ya ji bo gelê me ye. Gelekî me gelekî berxwedêr e, em spasî wan dikin. Gelê me seknê xe seknekî birêz û hurmet e. Em hêvî dikin gelê me û endamê yekîtî me baş li rêveberî yekîtî xe yanî guhdar bikin, telîmatê heyî jî guhdar bikin. Demê hev rêveberî yekîtiyê telîmat didê, bira zanibin ew telîmata ji bo xizmetê wan e ne ji bo Dijê wan e, leno wek min jî gotî dijmin dixwazê kar û xebatê xe nav yekîtî me de bikê. Tabî dinêrê heleqê herî zeîf civak e û bi taybet jî em jê re dibêjin yekîtî esnafa hewldanê civakê tumîn heye dixwazin ino bin bendê li vê derê kar namîne, li vê derê qezenc nema berî va ciwanan a, berî ev ticaran a bidin derva. Em dibên Me pênc sala li vê derê berxwedanî xe kir. Em hêvî dikin di 1024 salê serkeftinê bê. Yanî gelê me pênc sala berxe da bira guhdarê dijmin nekê, berxwedanî xe li vê derê temam kê. Zatî encamê dijmin dixwaze ev gelê ji vê derê derxîne. Baş e. Birêz Gulê eger gotinek we hebe, mesajek we hebe hûn dikarin bê selam bikin. Yanî bi rastî em ji civaka xwe re dibêjin yanî heta ku tu kanibê bibê ferdekî azad pêwîst e ku tu kanibê xwe bi rêxistin bikê, xwe zana bikê heta tu kanibê fikirekî azad tu kanibê tekoşîn bikê zihniyeta Meselen weqasa sal ku dijmin li ser me dayê meşandin em wê zihniyetê bişkînin, zihniyeta ku nû fikrekî nû ew jî pêwîst e xwe rêxistin bike, xwe perwerde bike. Ew Baş e. esas. Belê baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê ca û qedirbilind dikin. Îro me re bî mêvana me yekemîn Birêz Gulê Cafer, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk li Şehbayê. Birêz Gulê gelek spas ji bo beşdarbûna we nirxandinên we giranbiha. Spas ji bo we jî. Spasiya mêvanê xwe yê duyemîn Birêz Hisên Wilo, ew jî Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk li Şehbayê. Birêz Hisên gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we giranbiha. Spas ji bo we. Belê temaşvanên me yê hêja û rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek îro li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar in.